Silav û rêz guhdar û temaşevanên Bûyer FM berdewam dikin li gel we di bernameya Gulava Sibehê de siba û xêr û xweşî be çi kesên ku li me guhdar in diryaya FM'ê re 103.5 her wisa yên temaşeyî me dikin weşana zindî Bûyer Erebî. Em îro behsa projeya çaksazkirina alavên şaredariyan bikin desteya Rêveberiya Xwecihî ya Kantona Cizîrê projeyek ji bo çaksazkirina alavên şaredariyan sala borî dabû destpêkirin, hê jî ev projeya wê berdewam dibe. Zêdetir agahî derbarê vê babetê de birêz Ehmed Ozkan, Rêveberiya Projeya Çaksazkirina Alavên Şaredariyan dê di rêya telîfonê re bibe mêvanê me. Siba te bi xêr. Roj baş bo we, roj baş bo hemû guhdarê radyoya bûyer ser çava. Gelekî spas roj baş ji we re jî. Em hinekî destpêkê behsa destpêkirina vê projeyê bikin ya çaksazkirina alavên şaredariyan û niha gihîştiye çi qonaxê? Ez bernamca Fûrat Şirîkhatî Meclisa Tenfîzî di Muqataa Cezîrê de di riya hey'a şehredariya de ev proje hana dest pê kir ji 21 meha şeşa 2024 heta dawiya 21 meha duwa sala 2025 wê bi dawî bê. Heta Ev bername çiwa Belê. Hedefê wê nake ji bo siyana û tecîza aliyatê şehredariya ye, aliyatê paqijiyê, ê serfsehî, ê avê. Dewlatê tedrîbî bo endamê wek feniyîn û musaed feniyîn dewlatê tedrîbî ji wan re têne vekirin. Imkan di hundirûyê mirabê de ew dewlata din ew heta hacet ku hebê em kesê ji sînaa me'lima bînin ba kesê hanakê perwerde bikin û hemlatê tew'iyê çê dibin û dewlatê tedrîbî jî kê kar û xebatê me de ne. Baş e, em behsa vê alîkariya programê Feratê bikin. Ew çi alîkariyê dide vê projeyê gelo? Bernamceyê Furatê weke min gotî ji xwe ew ê daim e ji bo vê projeya hanakê ê daim bernamceya Furat e ji vî projeyê re. Meclisa ji xwe şehredariyê şehredarî miraba şehredariyê endam û feniyîna wa diqedimênê yanî mîkanîkî û feniyîn ji cem me ne ji mirabê ne û meşrû dama wa dikan ji nahiya Muedat tê kar ê ku pê kar bê aliyat mîkanîkî dibetin çi ji aliyata lazim bê meşrûeyê Fûrat diqedimênê bernamca Fûrat diqedimênê zeytê diqedimênê heta bi çekê kar û makar û dewrata jî kê ji va kes va endama re dibe kê. Baş e. Teklîfe yan jî mesrefa heta nînha li vê projeyê hatiye xerckirin? Ji bo mîzaniya meşrû ya vê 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 projeyê vê demê 175,000 dolar û 500 175 û 500 dolar e. Ana teqrîben nîvê mudetê çêbûye teqrîben yanî wextê nîvê mudetê çêbibê em karin yanî mîzanî ke cê hatiye serfkirin aliyat me baş hatine cehizandin jî ketine xidmetê de. Mesela li Hesekê teqrîba 32 aliya kete xidmetê de li Qamişlo jî 30 alî. Taban Qamişlo eryafê wê ne û Hesekê jî kê û tiştê pê ve girêdayî û hedef esasî ji me re taban beldat in bêhtir istihdaf dibin ji ber îmkanat û derfetê wa hinekî kêm dibin. Ev hejmara we got ji xwe derdora digihîje zêdetirî 60 Alavî yan aliyatî li her du bajarên Hesekê û Qamişloyê. Ev alaviyê çi ne yê paqijkirinê ne ku girêdayî karê belediyê yan girêdayî karê şaredariyê weke çi? Wek taban weke min gotî ji xwe proje ya esas jê re aliyatê paqijiyê û serfsehî û avda vexwarinê ne. Bêhtirî xwe aliyatê paqijiyê ew daxwe hawiyatê ku çopê ji nav Şare'a dina hevdu. Bêhtir Hesekê me hinekî ser şehrîcê avê hebekî bêhtir rekiza ji bo derî pirsgirêka Hesekê meseleyê avê de. Yanî ez dikarim bêjim te li Hesekê teqrîba 11 sehrîca ket kar de di vê projeyê de li Hesekê 11 sehrîcê avê ketine xidmetê de. Û êdî tir jî kê aliyatê paqijiyê wana kê xizmeta paqijiyê û serûsehî wana kê dikin. Hejmara. Û li Qamişlo jî kê. Belê, fermo. Li Qamişlo jî kê yanî aliyatê paqijiyê bêhtir me hedef girtibûn kan terektor û qelabe ew ew taxi hewye nava bajar wan. Baş e birêz Ehmed, hejmara hûn we daye ber xwe hûn ê çaksaz bikin ji van aliyateyan ji van alavan wê bigihêje çi qasî? Xwedê ke hedefê esasî ji xwe ji projeyê re me 32 alî ala esas li Hesekê ne û 29 alî li Qamişlo. Taban hedefê me înşallah me yê karibin bêhtir jî kê aliyata bixine xidmetê û çiqan karibin aliyata bixine xidmetê de wê baştir bê. Dimênê ser yanî heseb mîzaniya me yî me gotî yanî meşrû ka wê çi bixetînî. Înşallah wê ev edet bêhtir jî çêbê bi gelekî jî. Dibe ku hûn alavên nû yan aliyatên nû bikirin? Belê birêz Ehmed dengê me dibihîzin? Çawa min fêm nekir pirsa te? Dibe ku hûn aliyatên nû bikirin? Xwedê ev halê hazir di hedefê projeyê de yanî tune ye bi rastî. Hûn aliyatên nû bikirin tiştek hedef de tune ye vê carê. Ê demê pêş ez nizanim yanî belkî çêbibe jî ev mecal yanî. Bêhtir kêmasî di çi de heyî di alî pêdiviyên we ji wek şaredariyê eger em behs bikin di alî aliyatan de kêmasî di kur de heyî? Hewcedariya we bi çi aliyatan heyî? Xwedê hewcedariyê me ka belediya teban aliyatê paqijiyê hene yanî rastî aliyatê me hebekî kevn bûne yanî. Modelê kevn in, aliyatê serûsehî ji me re lazim in yanî yanî ev raqê helezon ê serûsehî ê xetê raîsî wana dikin hacetê me te belediyat wa hene yanî ji ber kêm in di mentiqê de bi şekil am yanî. Belê. Eger em behsa fêrkirina kesên di warê teknîkî cî we got kesên hene hûn wan fêr dikin em behsa vê gavê bikin eger Bêhtir hûn şirove bikin. Ew programê Ferat van kesên fenî tedrîb dike, rahênan dike? Ji xwe hedefê esasî ji program re, ji bernamec re bi rastî dixwaze yanî ev feniyê me yî ku xebatkarê me yî di şehredariya de dema kar dikin bêhtir xibra we çêbibe, bêhtir yanî karibin kar û xebatê xwe pêş bixin. Ji ber wê yekê jî kê yanî dewlatê tedrîbî ji wa re dibin heta ku hewce yanî çê dibê meselen em hacet dibin kesin ku li cem me nebin meselen weke malimê hidrolîk weke va tiştê tir em ji derve dixwazin heta malimê ji derve em tên dersa didine Endamê xwe yî hundirê şaredariya de kar dikin, bona ew jî pêş bikevin û ev karê dî jî em karibin carê ê jî cem xwe li Miraba çareser bikin û ser vê yekê bi rastî mecal jî kê vekiriye ji me re em karibin endam ne wilo xibreta we yanî zêde xurt bibe em ava bikin di hundirê şaredariya de jî. Baş e. We got hemletên hişyariyê jî hene. We Broşûr jî bawerim belav kirine hetanî niha ev hemletên we yê hişyariyê gihîştine ku derê û çiqas broşûr jî we belav kirine û derbarê çi de bûn? Bi pêş ve hemleke tewriyê dinî yanî dixwazin weke rîsalekê me ji emlê paqijiyê ji milet re şiya, ji me ji milet re wecihand ka weke hemleke tewriyê ji bo miletê me jî alîkar bê vî kesê xebatkarê paqijiyê re yanî. Ew jî pirsgirêka dibînin. Vêca broşor hatine tebekirin û belavkirin li Hesekê jî û li Qamişlo jî li taxa jî kê û me xwest yanî bi rastî miletê me bêhtir kar bê alîkar bê bê kesê ha bê endamê ha re bo ew jî kê hê siba saet 5 ji mala xwe derkevê dixwazê bajarê me paqij bê divê em jî pê re alîkar bin da bajarê me paqij bê. Hem me ji êşa diparêze, me û zarokê me û hem welatê me paqij dibe. Hêviya me ji miletê me jî tê, yanî vî tiştê hem me re alîkar bin, endama re alîkar bin yanî. Projeya çaksazkirina alavên şaredariyan hetanî kengî wê berdewam be? Dîroka bidawîbûna vê projeyê? Proje heta 21 heyva dua 2025 bi dawî dibe. Ev proje halê hazir em tê ser şoxil. Baş. Zor spas ji bo we û ji bo beşdariya we ji bernameya Gulava Sibehê re. Eger birêz Ehmed hûn bixwazin tiştekî li dawiyê bibêjin, tiştekî zêde bikin fermo. Silav û rêz ji bo we û em. Gelekî kêfxweş bûm vê bernameha. Em jî dengê xwe digihêne miletê xwe, em bi me re şaredariya re alîkar bin. Ji bo paqijiya welatê me, ji bo paqijiya bajarê me, silav û rêz ji bo we, ji bo guhdaran. Bimînin di xweşiyê de guhdar û temaşevanên Bûyer FM piştî vê navberê berdewam dikin.